Li Tirkiye gelek Kurd dijîn. Gelek ji wan jî barkirine Rojavayê welêt. Hin neçarmane bar bikin û hin jî bi armanca perwerdeyeke baştir dev ji ax û welatê xwe berdane û hatine Stenbolê. Mahmud Aydin jî yek ji wan takê kesan e ku ji Amedê hatiye vî bajarê mezin. Di qada şêwekariyê de û kesekî behremend e. Lewma di heman rêyê de meşiyaye û li Stenbolê xwendina xwe ya beşa pêkertiraşiyê qedandiye. Ew li heman bajarî ji xwe re destgehekê vekiriye û karên xwe yên hunerî lê pêk dîne. Ji karê xwe gelekî hez dike û carekê dest pê dike, zû bi zû dest jê bernade û heta jê tê berdewam dike. Asas ji bo wî ev ne kar e, lê azwêrî ye. Dibêje bê hezkirin ti kar nameşin, lê karê hunerê qet nameşe. Em vêga dixwazin guh bidin vî hunermendê ciwan, ji bo jmara qala xwe û karê xwe yê hêja bike. Navê min Mahmud Aydin, 1908 nehada ji Diyarbekir ji dayîk bûme. Di 1900 da ez hatim İstanbolê, min Mîmar Sinan xwend, beşa min jî pêker bû. û piştî wî jî min atölye li İstanbolê vekir, 4. Leventê. Xebatê xwe tevî ez li atölyeya xwe çê dikim. û ez û tîma me heye, yani di hevalê me heye. û carna ez bi xwe dişxulim, carna jî bi hevala re dişxulim. Em gelekî pêker çêkirî heya vê demê, ji ber ku tu bibêjî te kînga pêker çêkirî, ew nayê şêve. Ji gedebûna min heya ana her wextê da, her demê da çiqas kêfa me hat, min pêker çêkir. Ji ber vî ez nikarim ji te bêjim min aqas çend hep çêkirî. Ew tevî pêkerên xwe tevlî gelek pêşangî hembûye û niha ew kesekî berbiçav. Berhemên wî hem li nava welêt û hem jî ji derveyî welêt têne xwestin û ji her derên cîhanê kiryarên wî hene. Her roj tê vê destgeha xwe û dest bi karê xwe dike. Çi herî an kevir ji bo wî ferq nake. Ji serî dest pê dike û heta dawiyê karê xwe dibe. Heriya berdestê vî hunermendê ciwan û hêja her diçe dikeve formekê û dawiya dawî berhemên gelekî giranbûha derdikevin holê. Muhakkak gerek peyam tedavi. Bi rastî serî da berê peyam ji bo çawa ez hunerê hêm bim, min serî da dest pê kir. Bi çamûrê min pêlîst ez çûm dibistanê da ez hêm bûm, bi serî da min temaşe kir û min xwe pêş da xist. Dawiyê da jî çawa ez hênê pêkerê bûm, hênê formê bûm, min dest bi mijara jî kir. Tenê pêker nabe, yani tenê tiştek amorf mere şekil bide nedibû, kêm dima bi rastî. Dawiyê da jî mijar dest pê kir. İyi bir konu olmuş. Birazcık zaman gerekli. Ya mijara min gelenperî xwezayî ye. Bi rastî piranî jî mirova çê dikim, însana çê dikim, carna jin, carna mêrin. Wana jî seraser merlê mêzek jî ne tam jê ra dibêjin realîstîk. Deformasyon gelek navda heye. Malzeme jî piranî bronzu, an bi dara jî çê dikim, bi kaxiza jî çê dikim. Materyal pir ne girîng e bi rastî. Herê girîng mijar e. Arthur Schopenhauer dibêje di hunerê de qedr û nirxê behremendiyê gelek e. Pêkertiraş Mahmud Aydin jî
bi behremendiya xwe derdkeve pêş. Helbet berhemên wî yên bêhempa, nîşaneya hunera wî ya hêja ye. Hêja Bawdû, Rûdaw, Stenbol.